Paytext Enqerê be temaşevanên ezîz, gava din me ji derveyê welêt nûçeyek anî pêşberî we ku ew pîşe ew meslek jî êdî hêdî hêdî ber bi windabûnê ye û êdî tu kes wî karî nake, êdî teknolojî pêş ketiye û li Enqerê jî pêşengehek heye ku bi navê Abbas Yaşar li Teska Enqerê tê vekirin. Mijara pêşengehê çi ye? Ew tişta ku min gotî bi wê re eleqedar e. Meslekên ber bi xilasbûnê we li wê derê pêşkeş dikin û derheqê wan de agahiyan didin. Ji bo kesên ku eleqeyê nîşanê wê pêşangehê didin jî sibê roja dawî ye îro û sibê dikarin biçin ziyaret bikin. Postê kulavan, zembîlan, cêran û her wekî din. Meslek û nirxên ku ket û zanîn jê re lazim in ber bi xilasbûnê ne. Van meslekan, van nirxan hoste bi kedeke mezin û bi hezkiriyeke hînê kesê ber destê xwe dikir. Ji bo ku ev çand û kultur nê ji bîr kirin, hunermend Abbas Yaşar jî li ser tabloyê xwe xêz kiriye. Pêşangeh li Enqerê li salona Konfederasyona Esnaf û Sinatkerên Tirkiyê tezkî hat vekirin. Benim bu sergimde özellikle. Di vê pêşangehê de ez bi taybetî li ser mijarên nirxan sekinîm. Ji van nirxan pîşeyên ku êdî ber bi xilasbûnê ve ne derketin pêş. Lê nirxên me gelek berfireh in. Ne mimkun e em di pêşangehekê de tevan nîşan bidin. Pêşangeh wê heta 29 Îlonê vekirî be û hunerhez dikarin heta wî wextî werin serdana wê.